Dişeva pazê tirmeha 2016 de Tirkiye ji dirêjtirîn şevên dîroka xwe yên nêzik jiya. Komek leşkerên girêdayî hêzên çekdar ên Tirkiye hewildan ku destdatariyê bi dest bixin. Li Stenbolê tankan pir girtin li Enqerê jî avahiya parlamentoyê hate bombebaran kirin. Serdema piştra li Tirkiye bi taybetî di jiyana siyasî de guhertinên bingehîn bixwara anîn. Di nav de veguherîna ji pergala parlemenî ji bo pergala serokatiyê jî hebû ku piştî bazê tirmehê divan 10 salên dawî de xalên serekeyê ku li Tirkiye guherîne çine wek raporekê me amade kirî. Di pazdê tîrmeha sala 2016 de li Tirkiyê hewildana derbeyekê çêbû. 10 sal bi ser wê hewildanê re derbas bûn. Serdema piştre li Tirkiyê bi taybetî di jiyana siyasî de guherînên bingehîn bixwara anîn. Di nav de veguherîna ji pergala perlemanî bo pergala serokatiyê jî. Piştî hewildana derbeyê di 21 tîrmehê de rewşa awarte hatibû îlan kirin. Rewşa awarte got 7 caran hatibû dirêjkirin, di hevdê tîrmeha 2018 de bi dawî bû. Yek ji encamên herî berbiçav ên derbeyê ji nû ve sazkirina bürokrasiya ewlehî û artêşê bû. Pêkhateya fermandariya jûrîn a hêzên çekdar ên Tirkiyê bi piranî hatin guhertin. Fermandariya giştî di bin Wezareta Parastina Neteweyî de, cendirme û parastina peravê jî di bin Wezareta Karê Navxweyî de hatin danîn. Akademiyên leşkerî hatin girtin û saziyên parastina neteweyî hatin damezrandin. Di vê pêvajoyê de bandora leşkerî li ser siyaseta welêt kêm bû. Piştî hewildanên derbeyê, Serokkomar Erdogan dest bi hewcedariya hikûmeteke navendiya bihêz bixe rojeva Tirkiyê. Di 16 Nîsana 2017 de bi rêjeya 51.41% dengdan referandûma guhertina destûrê pêk hat. Dawî li pergala parlemanî hat û pergala serokatiyê ku wekî pergala hikûmeta serokatiyê hatiye formûlekirin hat pejrandin. Muxalefeta li Tirkiyê ji ber gelek sedeman rexne li siyaseta nû digirin. Bi taybetî jî ji ber meylên wê yên otorîter. Di vê çarçoveyê de ew balê dikişînin serzêdebûna zextên li ser rêxistinên civaka sivîl, girtina muxalîfan û kêmbûna azadiya çapemenî, îfade û civînê. Tirkiye di nava endekasa azadiya çapemeniyê ya cîhanî ya rêxistina rojnamevanên bêsînor de di nava 108 welatan de daket rêza 163 Saziya ramanên Freedom House ya navenda wî li Amerîkayê di rapora xwe ya dawî de şîrove kir ku Serok Erdogan di salên dawiyê de her got diçe otorîtertir bûye. Partiya Desthilatdar li ser bingeha têgehên wekî îstiqrar, mayîndebûn, ewlehî û demokrasiyê pergalên nû diparêze. Piştî 15 tîrmehê saziyên li Tirkiyê ji hev ketin û xweseriya xwe wenda kirin. Tê dîtin ku dadgerî û yasadanîn êdî nehêzîn watedarin. Piştî 15 tîrmehê nêzîkbûna di navbera Partiya Edalet û Geşepêdanê AKP û Partiya Tevgera Netewperest MHP de zûtir bû. Di cih de piştî vê înisiyatîfê mitîngeha demokrasî û şahîdan li yênî Kapiya Stenbolê li ser atmosfera siyasî ya serdema nû nîşanên girîng dan. Devlet Bahçeli got di salên berê de hem li ser Erdogan û hem jî li ser nîqaşên siyaseta serokatiyê bi tundî rexne kiribû, piştî vê înisiyatîfê giraniya xwe li ser bekaya Tirkiyê zêde kiriye. AKP û MHP wekî îtîfaqa Cumhûr tevlî hilbijartinên sala 2018 bûn. Di vê heyamê de zextên li ser Partiya Demokratîk a Gelan HDP qonûnera tevgera siyasî ya Kurdan li parlamentoyê bû zêde bûn. Piştî rakirina parzebendiya wan a parlamentoyê di sala 2016 de zêdetirî 10 parlamenter tevî hevserokên berê yên partiyê Selaheddîn Demirtaş û Fîgan Yüksekdağ hatin girtin. Bi dehan şaredariyên ku ji alî HDP ve dihatin birêvebirin qeyyûm hatin tayîn kirin.